Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar jî hena. Mijara xeleka bernameya me îro wê li ser êrîşên dewleta Tirk ber çavdêriyê çavdêriyên civaka navdewletî bo çi. Wekî ku tê dizanîn ev demek e ku bi şêwazekî rojane êrîşên dewleta Tirk a dagirker bi şêwazekî hovane li ser bingehên sivîl û saziyên xizmetgozarî têne bombebarankirin. Gelo sedema va topbarankirinan çi ye? Gelo bo çi ta roja îro tevî ku bi şêwazekî rojane êrîş tên kirin, dewletan wek Rûs û Amerîka ku xwedî rolek bi bandor in di dosya Sûriyê de bêteng in? Gelo li hember var êrîşê dewletan Tirk çi ji civaka Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bi taybet tê xwestin? Gelo ta roja îro çi pêwistî û eger hene ku tevgera siyasî Kurdî li hemberî van êrîşa ji aliyê civaka navdewletî ve û hem jî ji aliyê hundirîn ve bike? Di çarçoveya vê mijarê de bo bersivdana van pirsan em ê mêvanê xwe re geşgeşe bikin. Ji xwe mêvanê me jî Doktor Luqman Abdallah siyasetmedar û hem jî mamosteyê zanîngehê Rojava. Mamoste Doktor tu bi xêr hatî. Serçava, ser sera, serçava. Ve bû mamosta Mihemed Nur Elî siyasetmedar mamosta spas ji bo beşdariya te jî vê xelekê. Spas. Doktor Luqman em ê ji ba te bi rastî ji xwe mijarek wisa em rojane tê re derbas dibin ev êrîşên bi şêwazekî rojana ku li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê û bi taybet li Rojavayê Kurdistanê li ser avahiyên sivîlan, li ser saziyên xizmetgozarî ku ev êrîşên hovane ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve têne kirin. Gelo em bibêjin ev êrîş yan ev armanckirina van bingehên sivîlan û saziyên xizmetguzarî armanca dewleta Tirk a dagirker jî çi ye? Baş e, armanca sereke gelek armancî hene ya sereka got vê herêmê vê ev ev mintiqa got çêbûwa got ji xwe ji nişteciyê xwe vala bike. Bêhtir jî ev saziyên xedemî yan jî cihê binya tehtî em bêjin. Armanc digirê ji bo xatirê bêhtir jiyana milet aloz bibe, got milet îde çavê xwe berdê ino ji vê ji vê herêmê barikê koçber bê ev herêm vala bibe ji bo îda ev ev pergala got çêbûye sîstema çêbûye rêvebera xweser ya got îda ev di va salê got borî de xwe îsbat kiriya got ew jî Yanî her sîstema herî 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 rast e ya herî baş e ku ji bo ne ji bo Rojava tenê ji bo tevahiya Sûrî û heta em karin bêjin Rojhilata Navîn bibe sîstemeka jiyanê ku ku dûrî desthilatdariyê bê ku demokratiya rast tê de pê pêk bê ji bo wî jî dixwazin vê herêmê vala bikin îde ji bo xatirê ku heta tevger jî ji bo rêxistin wek rêxistin îda nema kes bimênê ku dorayê nake karibê Hem jî parastina wê jî bikê, hem jî projeyê nakê birêve bibê, hem jî saziyê xwe birêve bibê. Em zanin her tiştî em zanin ku satok yan keyanek gor ku de çêdibê ya ya rast jê re divê saziyê wê hebin. Saziyê heme ku îde sazî neman, îde vala bû, îde ew keyanê henê ew statuya henê kî jî îde bê mene dimênê. Îja helbet divê ew ev sazî hebin heta ku karibê jiyan bikê, karibê berdewam bikê, karibê sîstema xwe Rûnê nêxweşkayî ji bo wilo jî îda ê xuta armanc digire hedef digirê van saziya û vê cihê xidmet hem jî ji bo milet aloz bikê weke me got du îda bihêlê koçber bibê û bêhtir jî bi heweriyayê nakê bi rêvebiriya xwe ser bi bi xidmetê ku xidmetguzariya ku pêk tênê bêhtir bi heweriyayê jî kêm bikê bêjê îno va yanî hem bê hinceta ke xasan evê evê ne dilxwaz ê ku dijminê vê rêxistinê dijminê ku Ku vî gelê ku niha jiyan dike bi aştiyana, bêjin ava jî rêvebiriya xwe ser a, nikarê xizmetê bike, nikarê neçar maye ku xizmetê bike, nikarê rêvebiriyê bike, ne ew e ku karibê vî gelê hanê bi rêve bibê wê bigihêne jiyaneka aramiyê, asayiyê, jiyaneka baş di gor sîstema cîhanê, jiyanek ku xweş bê. Belê. Yani em dikarin bibêjin mebesta dewleta Tirk yek jê ku gel bêhêvî bike, Ji vê rêveberiyê û a di duyem a sereke ku bixwe dixwaze ku ev rêveberî ji hev keve. Wek hate gotî sazî bingehên rêveberiyê ne. Mamoste Mihemed Nur, ana bibêjin ev ev êrîşên dewleta Tirk a rojana ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê û bi taybet Rojavayê Kurdistanê tê kirin. Gelo em wisa carna pirs tê kirin, pirs gelek tê kirin, gelo evaya ji ji dirêjahiya dijkariya Tirkan ji ser pirsgirêka Kurdî ye, kêşeya Kurdî yan bi xwe ev êrîş ji encamên şerê ku û astengiya ku Sûriyê çêbûye. Spas. Ev xwe dewleta Tirk dijminekî tarîxî ê gelê Kurd e. Û di vê dema vê telê de ev destkeftiyê ku di Rojava de hatin çêkirin bû wek fobiyek li ber wêna. Gelek tirs pêr hat çêkirin. Û Rojava bibe xwedî kiyanekî siyasî karibê rêveberiya xwe bide meşandin evana xeterê ser emrê xwe qewmî dibînê. Ji bo vê jî ev ev xilala gotindirê Sûrî çêbû. Taban siyaseta Sûrî giha astekê ku احتقانekî cemahîrî bi nîzamê hat çêkirin. Meselê hiqûqî hat terefekî meselê emnî ser millet hat meşandin û ev Întîfada ku Sûrî derket, ev şoreşa ku hundirê Sûrî derket, taban ev çi bû? Pêr jî ev zirfê dî pêr hat xuliqandin, dewletê navnetewî jî mudaxile kirin hundirê Sûrî de û Tirkî jî taybet li ser rola wêna a Tirka bû ku DAIŞê dinyayê hemû dor xwe civand hemû daxist got nehêle ku ti destkeftiyekî Kurda di vir de çêbibe. Ji bo vêna yanî Tirkiye hemû îmkaniyatê xwe, hemû dezgehê xwe yê siyasî, iqtisadî dan şolandin ê eskerî got nehêlê got tu destkeftiyekî Kurda di Rojava de bê çêkirin ji bo nebe wek Başûr. Heta nê ewên carna digot digot me rê da Başûr me çêkir wek em nahêlin got çiravikî dî wek a Başûr çêbibe di Rojava de. Ji ber ew mesela Kurdî xeterekê mezin ser xwe dibînê û Tirkî Di tarîxê de hatiye naskirin çi qasî dijminaya Kurda kiriye, çi qasî miletê pê re ciyan kiriye, çi qasî ew kuştine, ew îbade kirin wek Ermeniya, wek Siryaniya, wek Çirkesa, wek Bulgar, wek Yunan, ev kêm netewê nav wêna de çi bi serê wana kiriye, hemû tarûmar kirin, hemû bela kirine. Fe talî talî jî meseleyê Kurda ana dixwaze wa jî pêşa xwe bide alî. Evana dijminekî tarîxî Tirk ser Kurda dimeşandin. Erê rast e mudaxila hundirê Sûrî kir ma berê jî Sûrî hebû çima mudaxila nedikir. Lê mudaxila wê vê talî ku hundirê Sûrî kir ji ber dît ku nu tevgera Kurdî di Rojava de bû tevgerekî siyasî, bû tevgerekî tenzîmî, bû tevgerekî iqtisadî, sazî û muessesat hatin çêkirin. Ew ê hesab kirin û wê muktesebat li vir bên çêkirin wê xeterê ser wê nav çêkir. Ji bo vê jî kir asas berê xwe û berê xwe da meselê Kurda. Û nahêlê heta çêbê nahêlê ku atsana çêbê nahêlê ku tu destkeftîkî Kurda çêbibê ne tenê li vir heta nî li başûr jî ne qebûl nake û heta nî ku wek berî ana jî we axivt got konekî li Cinûb Afrîka jî bê çêkirin konekî Kurda Tirk dibê qebûl nakim zê xerab bikim. Fe dijminayekî wî tarîxî bi meselê Kurdan heye û ev dijminaya wê tarîxî ez texmîn dikim di vê dema talî de wê nem wê nikaribe pêşiya vê şoreşê bê girtin. Mamosta anha Wek tevî ku berpirsyarê ê rayedarên herî mezin ê Tirkan vê yekê dibêjin. Lê tevî wisa jî em dibînin beşek ji aliyên siyasî Kurdî heye ku ne wilo dibêjin. Dibêjin ku sedema yê nake dijminkariya dewleta Tirk a dagirker bi tevgera azadiyê re ye. Takî ja rastê mirov dikare vê hicetê ya vê bihaneyê bi berçavan re bibê. Ew xwe yanî tevgera Kurdî, ehzabê Kurdî li hundirê Sûrî de zad ev bêjim û xwestin ev ane kesê ê ku ana tê naskirin girêdanê xwe yê resmî Başûr çêkirin û Başûr jî girêdanê wan bi Tirkan hatî çêkirin. Fe tiştê ku Tirk ji war datînin ew jî nefsa wê wa gotina herê dibêjin. Ti destkeftiyê ku Kurdayî ku li vir hatî çêkirin û bi şeklekî demokratî û hemû mukewinatê Rojava Gihandin hevdu bi erebê xwe, bi tirkê xwe, bi tirkmanê xwe û bi kurdê xwe û aşûr û kuldanê xwe. Yanî bi yek dengî ana bi hevdu re jiyan dikin û jiyanekî asayî bi hevdu re dimeşin. Evana Tirk dibînin xeterekî ser xwe dibînin. Wê diriya kir bidî şixulandin. Ji birî ji birî çareserkirina pirsgirêka kurdî, alîkî demokratî jî, hela demokratî jî Ew jî tevî wê nayê. Tirsa wê jî heye. Tabii tirsa wê jî hamşî demokratî pir heye. Ino hamşkî demokratî di Rojhilata Navîn de çêbibî xas bi taybet di Rojava de bê çêkirin wê me dê xwe fira bike û ser sînorê ser sînora ev xeterê ser xwe dibîne. Wê xeterê dibîne. Ji bo wê jî ev partiyê me yê Kurdî ê ku derketinê ji dervî xetê bi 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 Hizba Demokratî Kurdistanê re direximînin bi war dinûdisînin û ew jî bi Tirkan dinûdisînin. Ew heta dibînin xeter li ser wan jî. Yanî ev îdeolojî û ev nehc û ev demokratiyet û ev tiştê ku di Rojava de tê çêkirin enzîmê diktatorî. Û enzîmê olîgarşî evana qebûl nakin vê sîstema hanê. Mana mamosta bi rastî jî ana mirov pirs dike ana em dibêjin ana gor ku win win dibêjin em win dibêjin dibê ana li Efrînê û li Serêkaniyê ne PYD heye û ne ne rêveberiya xweser heye wek win dibêjin îtîlaf heye. Bo çi win wir bi rê ve nabin? Bo çi li wir win alê xwe nehildin? Bo çi win kar û xebata xwe nakin? Ez xwe ev bi girêda bi îtîbar girêdayê siyaseta Tirkan in. Îtîlaf bi xwe cizekî ji dewleta Tirk siyaseta dewleta Tirkiyê. Fe wextanî ku Efrîn îhtîlal kirin û Serêkanî îhtîlal kirin ê çetê xwe da xistin wê dikê. Tu îtîbar nedan îtîlafê û tu îtîbar nedan Kurdê di nav îtîlafê de. Kurdê di nav îtîlafê de deng bû ew deng jî mirî bû nikarîbû dengê xwe bikin. Îzan em ji vir ban dikin heger ew Kurdê me yê siyasetmedarê me yê ku bi navê Kurdîtiyê qal dikin û behs dikin û dirin cem Tirkan û em hêvî dikin ku wan ji wê ji dûrî wa kevin. Ji ber tiştê ku ana di Efrînê de û Serêkaniyê de û di Girê Spî de tê meşandin temamî karê çetayê karê dewleta Tirkiyê ku ana hemû demografiya wê dixwaze biguherê elema xwe da xistî, perê xwe da xistinin, medarisê xwe dindirê Efrînê de wan de çêkirin hemû Mualimê xwe yê sîqafî dindirê van cihê ku îhtîlal kirî dimeşandin yanî kirî wek mesela Iskenderûnê. Yanî bi zehmetî jî karî jê derkevê ku ne bi zorê bê nema derdikevê. Fe Kurdê me yê ane kesê ê ku bi ware didan û distandin ê ku bi di navê îtîlafê de îtîlaf ji xwe çû. Îtîlaf tişkî wê na nema û dengê wê jî nema heye û nema kes îtîlafê jî bi wan dikê. Fe Kurdê me heta niha xwe rast nekirin. Heta niha li dijî rêveberiyê kar dikin. Rexneyê wan li ser rêveberiyê Ji ber ki dibe di van demê dawî de tevî van êrîşên hovana ku li ser Rojavayê Kurdistanê û li ser bingehê saziyan dibe ez dibêjim Îbrahîm Biro bi xwe tesrîhek dabû gotibû dibistan dema ku bûne cihê leşkera û bûne zaçê ew wek tebrîrekê ji dewleta Tirk re û êrîşên dewleta Tirk re. Bi rastî kenê mirov van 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 tiştat. Belê. Doktor Luqman anha em bêjin ji aliyê siyasî ve. Helbet dema ku ev êrîş tên kirin wek dewletek dagirker dixwaze destkeftina ji xwe re bibîne. Yani bibêjin ana Tirk dema ku va êrîşa dike ji aliyê siyasî ve dixwaze tişna ji aliyê siyasî ve tişna wek dibêjî ji xwe re dest bixîne. Ya tenê ji aliyê leşkerî ve ye? Ekîd e yanî tiştekî rast e ku xuda ku armancê wê hebin ji ve êrîşa xasan di milê siyasî de yek jê ji bo ku nehêlî ti keyanekî çê bê weke keyanî kurdî ku xetereke ser hebûna wê ke dewleta Tirk ya faşizm ya desthilatdar ku îda nikare mesalihê wê nake berjewendiyê wê na û ê dewletên dî Doktor tevî ku ev tişt çêkirina kiyanekî kurdî tevî ku ev ne di beramicê tevgera siyasî kurdî tevî de tune. Tamam ew ji xwe sewrên ew ji xwe sewrênê lê ema dênê pêş de eno şikî heye nanîna wekî dî jî armancê wê heye daxilî siyaseta Tirkî di hundirê xwe de siyaseteka têk çû. Nema îdekarê yanî ji aliyê aborî ve, ji aliyê siyasî ve, ji aliyê leşkerî ve jî em me dît yanî çawa jî gelek derbeyên ê anasirê PKK ê ku dixwazin li wê dê niha doza Kurd li Tirkî çareserî bikin bi rengekî aştiyana, bi rengekî demokrat lê em li guhdarê wan nake dixwazê îde wa ew ê siyaseta xwe yê qirêj wê têkçûna xwe yê ku di hundirû de Çê bo dixwaze bixê mektebeke siyasî ji derve ji xwe re ino va ez jî ez jî li wir dixim lê ema tê li miletê sivîl dixê li binya tehtî dixê li cihê sivîla dixê yanî ew jî la ev ev ne însanî teban bêhtir jî em gazinê me ji civaka navnetewî heye çawa li pêşiya çavê xwe dibînê kesin ku îda Şerê terora herî herî mezin dinyayê de kirin ku hemû jî bandorayê li hemû dinyayê hebû şerê kirin û têk birin. Çawa tu dibînê ku sivîlên wa ne eskerî têne a. Matmayî dimînê ana. Bo çi ana tevî ku ev êrîş di ber çavê yan ber çavdêriya navdewletî re jî bi taybet Amerîka û Rûsya ku li herêmê ne. Belê. Bo çi ev? Bo çi yanî? Civaka navdewletî bêdeng e, Rûs bêdeng in, Tirk, Amerîkan bêdeng in. Ev cihê mixabinê û cihê gazina jî bi rastî em rexne jî dikin vê nakê ji bo ku gereka yanî însaniyen hat mêzênê ev ê navnetewî pisîkek ser mistewa pisîkek yan jî nawirek bê ji cihekî de meselen tê dibînê asê bû yan keta kortekê tê bînê ew qa elamê xwe ew qa çikê xwe wesailê xwe anîne û danîne lê em me dibînê ku şabekî gelekî kamil qetil dibê tê êrîşkirin tê kuştin yanî şehîd dikevê li pêşiya. pêşiya çavê wan nake bi rengekî hovana bi bê heqî bê yanî tiştekî wek dibêjê ti tesîra ma çi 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 xeteriya vî miletî ser Tirkiye heye ke dewlet got wilo tirsê ser xwe yanî na tirsekê wilo nîne ev jî weke niha me got mekasibine siyasî ne jî dixwaze ser asta navnetewî jî siyaseta navnetewî weke niha mesela helf NATO mesela derbasbûna Swêd ev filan ev êdî got tevlî bin dixwaze îda dikeve vê mîzanê de got bazar nabike îda ew gelekî tenazulata neke lê ema ew gelek tişta qazanc bike ji bo xatirê îda razî bibe yan jî Nignik xwe, destnê xwe bihêlê berjewendiyê xwe li vê herêma Rojhilata Navîn bi taybet di vê herêma me de pêk bênê ji dû va tişkê xwe ne lê bêjê bisekine lê eme rawesta lê eme em ê em ê îda tişt hene ê wê nakê bazar li nava de hene. Doktor ana belkî ana yekî temaşevan pirsê bikî. Bê helbet ino giranîk dewleta Tirkiyê heye ta ku van tiştê xwe dike. Van êrîşê xwe dike li hemberî Amerîka û Rûsan û civaka navdewletî. Giranîke wê navdewletî xwe ye. Hem ji bo mewqeyê mewqeyê jeosiyasî ê ê ê Tirkî mewqeyê wê nake tevlî yanî endamtiya wê ji NATO re siyaseta navnetewî ya qirêj em karin bêjin ê ku desthilatdariyê û ev sîstema rasmalî ya alemî Pêk tênin, bêhtir jî ew armancê wa pêk tênê. Ew ew tiştê ku ew dixwazin pêk tênê ji bo wilo vê giraniyê distênê. Dixwazê dixwazê rojhilateke navîn ku hemû desthilatdarî bê, rastmalî tê de bê, mafê mirova tê de çewt bin, ê de desthilatdarî tê de meşê. Lê ema dijî sîstema me, sîstema demokratîk ku em dixwazin hemî rojhilata navîn bi rengekî aştiyana, bi rengekî demokratîk zagon zagonî Pêş pêş bikeve ji bo wilo jî îde giraniyê distênê ser vê evê. Lê ema gelê cîhanê jî em bawerin ino gelê cîhanê ticarî vê desthilatdariya vê dewleta Tirk vê hovaniya xwe nasekin. Ema hikûmat û enzîme berê em zanin çawa desthilatdarî di cîhanê de hatiye hatiye meşandin îde tê li ser me tê tê tabqandin di riya dewleta Tirk ve. Belê Doktor Ziya Kedî bate te ez kişandim bi rastî wek aliyê navdewletî Rola rola Tirkan di şerê Ukraynayê de yan bêjin şerê Ukraynayê bandora wê li ser Sûriye em vê pirsê piştrast bikin. Lê her min cem mamosta Muhammed Elî. Anha Doktor Luqman jî daxuya kirin di aliyê siyasî de dixwazê Tirk destketina encamê van êrîşan. Gelo em bibêjin carna wisa tê gotin dibêje no dema ku dewletek ya welatek di hundirîyo xwe ve asteng dibe alozîk pê re çêdibe dixwaze vê aloziya xwe wisa verêjê dervî sînorê xwe ji bo ser xwe sor bike. Gelo em dikarin bibêjin ana êrîşên dewleta Tirk ji bilî meseleyê siyasî Êrîşên dewleta Tirk ser Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyê girêdana wê bi alozîke wê hindurînê a aborî ve heye? Rast hey. Gelek sedem hene. Sedemek jê meselê aborî ye. Tirkiye aliyê aborî dî ketiye tengayekî mezin de. Emla wê na li hember dolar roj bi roj dadikeve. Miletê Tirk di hundir de gelekî gaz nadikin. Esar biha bûne, tişt biha bûne. Heta yekî nikarî xanî ji xwe kirê bike. Dibêjin em kiriya xanî em dişixulin naşixulin kiriya xanî xwe dinaxin. Îden wek îhtîqanekî îqtîsadî di hundirê Tirkî de hatiye çêkirin ev sedemekî esasî di hundirê wê de. Sedemê dî jî gelek sedem hene. Sedemê dî Tirkî bi hezara rewşenbîr û siyasetmedar û hiqûqnas girtinê xistinê hepsa de. Ev jî astengiyekî di hundir de di çêkirin mane ev kesê di hepsa de ehlê wan merivê wan însanê wan henin. Evana jî ev jî ev yek ji wana ye. A dîtirê jî di vê dema di vê dema vê dema talî de ev piştgiriya ku ji bo Serok hat çêkirin û ev berxwedana di hundirê hepsa de û ji derve de ev îtîsamatê ku çêkirin ji bo rizgarkirina serok cesedî yan ji hundirê hepsê derkeve. Evana jî dengekî da dinyayê tevî jî û dewleta Tirk laza li hundirê hepsê xwe de hezara ketine idrabê. Vana tesîra xwe li rayîl am li alemî dikin û nefsa xwe tesîra xwe li hundirê Tirkî jî vêna dikin. Û di vê dema tarî de jî taban şehadeta hersî hevalê me ku li Fransa şehîd ketin, hevalê me jin ku li ser destê çetê Tirka ku şehîd ketin, meşê bi girseyî, meşê kutlê mezin ku li Ewropa derketin, evana jî daxtekî mezin ser Tirka çêkirin. Û a herî mezin jî di çiyayê Azadê ew hejmarekî mezin ji eskerê hatin kuştin û derbasî nav xwe kirin û Erdogan bi şexsê xwe çû her eza wana bera danê. Got ne eza me. Tu hûn zarokê zengîn û zarokê mesulîna hûn xwe didin alî hûn ê feqîra Tirkî de ew gotin hatibû gotin. Hûn zarokê feqîra dişînin Qendîl li ser kuştinê. Fe ev hemû sedem in ku Tirkî karibe vê ezmat hundirê xwe de ev ev ihtîqana ku çêbûyî ji nav xwe derxe derxe welatekî dê ji miletê xwe bêjî abine vayî ez heyfa we hiltînim vayî em vayî me me rojava de mirand vayî me çiyayê Qendîlê hevqasî me hevqas şehîd me ji wan şehîd xistine yanî ev gotinê wî ku ji derve derdixê ji bo bes tehdîa hundir bike ji bo hundir bidî sekinandin Ji bo ew ew xeleyana ku hundirê wê de çêbûyî bide sekinandin. û bi diraya min jî ev wêne neyê sekinandin. Ji ber ew ne ew ne çareserî nikare çareseriyê bike ku karibe hundirê xwe xweş bike. Mazal hepsî henin û mazal iqtisadê wê hatî demirandin û mazal ku gelek rewşenbîr û siyasetmedar hiqûqnas hundirê hepsa de îro henin. Fe hetanî ku ev li cem Tirkiyê hebin wê Tirkiye û miletê Tirkiyê vê astengî anî dibin. Tirkiye jî vê enfana xwe, vê hecma xwe yê ku ser Rojava dameşandin ev yek ji wan esas bû ev esas. Ê wekî dijî di nav netewî jî de yanî girêdanê wê bi Rûsa û Amerîka jî hebû. Yanî bê Rûsa û Amerîka nikariba vî karî hanê bikê. Teyaranê wê ku derbasî vir bûnin û ev menatiqê xizmetguzarî ê ku hatî demirandin û û xera kirin evana ji derfî mafê insanan Guman guman tê tune ye ku bin çavdêriya Amerîka û Rûsan de taban bê elmê wan nikar vî tiştî hanê bikê ewan jî rê dayê ke ew ji bo ku bêhna wê derxê ya ji bo ku kaxit naser bide meşandin û sedî sedê yanî wî kaxit naser wê bide meşandin mesela ku inu Tirkî wafiqandî Swêd derbasî Îtîhad Ewropî bibê ev yek ji wan bû ku Amerîka rê dayê ku teyarê xwe ser me bide meşandin. Ev ana ev sedemê we ev bûn. Belê. Doktor Lokman weke mişter gotî ana bêjin ew şerê Ukraynayê ye. Wisa bandora wê li ser li ser rola Tirkî hebû di civaka navdewletî de di herêmê de. Ew şerê Rûsya Ukrayna bi rastî jî kesê tê de kesê ku niha nav şer de siwan di hindir de li derve de jî eyna bazara dikin ser herêma Rojhilata Navîn hem ser Sûrî jî hem ser hemû de yanî li vir xuda te nas lê bike ji divê maf nexwe bistênî ji bo wilo jî ev rola Tirk di vir de eva yanî dixwaze dixwaze mekasibina ji vir bistênê ser hesabê ku tenazilata ji wir karibê biqedimênê ji bo wilo jî hemû peve girêdaye bandorê wa li me dibê li Şemal Efrîqya dibê li hemû dera dibê bo ku girêdaye ew laibê ê ku tê de ew kesê ku tê de şer dikin hemû jî ê ku xwediyê biryarê xwediyê çareseriyê tê de nefsa wan e nefsa wa Bazar li ku de çêdibe tê li ser me jî divegerê li vê dê herêma me de. Na ê bez nabînê wisa ez dibêjim belkî Tirk di şerê Ukrayna de bêhtir sûde girt û fêde kir yanî. Ser aliyê Rûsa jî dilîst û hem jî ser aliyê Ewropiyan jî ji xwe dilîst. Ji alîkî ve ew firokê xwe dişandin ji alîkî ve genim dikişandin ji alîkî ve Her lîstikayê hebû. Taban dewleta Tirk weke ey dewletekî desthilatdar çi tenaqudat di dinyayê de çêbin wê pês wê îstîfade jê çima ji bo xwe kon hate gotin yanî hem ji wê bê meselen alîkî wê bigirê alî ji bo aliyê dijî zeîf yan jî wê hinek tenazulatê ji alîkî bibê ji bo aliyê din ha meselen eşkere dibêje mesela xuta carna heta niha şerê dibêje yanî mekasib nadixwaze bistêne meselen ji bo xatirê şer rawestin yan jî vekşin hinek ca. Yanî bêhtir jî tenaqudatê li kuca herê dinyayê de çê dibin ew tenaqudat îstîfade jê dike sûd jê digire ji bo xatirê li cih nedî mekasibina xwe destkeftiya xwe bistênê. Ev yanî sîfatê dewleta desthilatdar e yanî em zanin yanî. Belê. Doktor anha em bêjin em ê li ser xwe wek Kurd. Ana tevgera tevgerek siyasî Kurdî heye. Em bêjin nebêjin tevgerek ev Temenê nakê 50, 60 belkî sal heye. Tevgerek siyasî ya di ber mafê çandeyî û siyasî û civakî Kurdî dike. Helbet em nayên li ser wan sedemê ji hevkestina van partiyan û aliyê wan rêbazî û îdeolojî lê ser asta weke dibêjin nav netewî weke em bêjin ser asta Netewa Kurd, em bêjin ser asta ewlekariya netewa Kurd, ew got bêjin em li qewmî Kurd yanî. Gelo ev tevgera siyasî Kurdî li vir gereka li hemberî van êrîşan ev ev êrîşên wisa rojane rojane gotê kirin û li ber bêdengiya civaka navdewletî çi pêwistî ji wa tê xwestin gereka bikin. Mesela bêjin di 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 bi giranî pêngava yekem de. Te kerem kir mamosta te got yanî buhdekî me yê kurdî stratejî heye û doza gelê Kurd e. Xwediyê Kurdî ye. Do wextek stratejî siwan em kuja etrafa bin. Heger em xwe bibînin Kurd întîmaka me netewî yanî niştimanî heye ji netewa Kurd re gereka em xwe hemû xwe bibînin berpirsiyar ber vê de yanî. Çi fikrê te bê bila ew bê, tu çi ticahê bila ew bê, tu çi karî jî dikê bila ew bê. Lê ema bu'dekî me stratejî gereka em tecawuz nekin. Gereka îda Kurd a a bed xeta sor xutut hemra hene mezanin Em çawa bi herin mesela em em tehalifat heqin ji hemû karê ema tehalif dijminekî ê hemdemî ê tarîxî ji gelê Kurd re ez nikarim tehalifa pê re xeta kîmî sor heye wexta kîmî stratejî heye îro xeterek ser emn qewmî Kurdî heye divê hebûna Kurda tamam hebûna Kurda statuya wa siwa na netewî da anha gereka gelê me Kurd li hemû derê cîhanê gereka î de dibînin dibînin ku Kurdê wana Tê êrîşên hovane têne ser wa, qir dibin, cinosayd bi heqê wa de tê çêkirin, civaka wa, çanda wa tê rakirin ji qurum, ji erdê tê rakirin. Gelo ew kurdê me li derve tê nabînê vê ne? Anî kêm hera şermezar bike, hera xwe bide hevdu, hera li pêşiya va ev saziyê, saziyê civakê ê sivîl, her konsuliyata wana, her bê îde ez nerazî me. Gelekî aştiyane sivîla îde hicûm li ser wî çêdibin gelo çima wilo dibê gerek herê deriyê navnetewî bixê û hemû konsuliyata û hemû cihê me ê ê ku berpirsiyar bêjê bêqîma me nayê îde em kurd in em têne qirkirin îde koka te diçê gerek em bikine vêne ne wela ez rast im yan tu rast yan ew ê dî rast e îde îde em vê tecawuz bikin heta dûvre wê wextê vê dûvre wexta kengî bû statuyê kengî em gihane aramiyê û Pênasîneke navneteyî me çêbû, em gihane armancê xwe, em jî weke veqa miletê cîhanê, netewinê cîhanê ku çêbûne em gihane wê, wî çaxê em karin hesab ji hev bixwazin, em karin bazara bi hev re bikin lê ema îro îro tiştek ji me tê xwestin divê em em xwe em hîfazê ser hebûna xwe bikin. Ser hebûna xwe ke hebûn. Ez wek wek nerîn dibînim û dibînim ya Kongra Netewî Kurdistanî, Mutemer Qewmî Kurdistanî. Ev ez dibêjim ev sîwanka ku hemû de Kurdê me ê ê hindirîn yê ê derve jî gereka xwe li bin sîwankayê xwe bin sayê bigirin. Hemû binê pevra wa wa hemû çalakiyê xwe wa karê xwe wa armancê xwe wa îdeolojiyê ku ew dibêjin yanî heka ji bo xatirê demokratiyê heka ji bo azadkirinê heka ji bo çi jî bê gereka xwe li wê sîwankaha bigirin î de îro em pêşerojeke rast ji vî gelê hera ê ku bi hezarê sala ne sedê sala belkî ji 57 ve tevgera kurdî piçekî wilo çîk bo ka milê siyasî de lê ema di dîroka xwe ve gelê kurd heta weke niha mane bindest mane bê bê maf mane bê bê tiştek heta pênasîn jî pê hatiye nekirin gereka em îda em wê fikir ne îda xwe fikirin wala partiya em rast yani te yan ez jî ez jî bikime bercewendî yan jî bercewendî na îda gelekî saxa îda Gunhê stoyê me de dema ku em wanegê ne çareserîkê û mafekî wa nastênin yanî. Belê. Mixabin. Tenha ev ev meseleyê meseleyê hizbî partîtî xuya li ser netewa Kurdî de li cem gelekan em nabêjin hemûan jî mamosta nizam dixwaze tu nerî tu jî nerîna xwe bibêjî li ser vê yekê mesela tevgera siyasî Kurdî tevgera Kurdî Mero Kurd bê, taybet ez vê wê dibêjim. Belê. Û mero xwedî maf bê, gerek mesleha am ser a xas re bê. Wexta tu mesleha şexsî xist pêşiya mesleha am de, ew çaxê wê nakokî çê bibe, wê tenaquda çê bibe, wê jevketin çê bibe, wê jevxetan çê bibe, her yek bevekî derê. Û bi delîl zalî partiyê ku hatin avakirin ji 57 de heta roja îro netîceya ku mesalihê xwe şexsî bi eyn îtîbar dikirin, bûn 23 perçe çêbûn. Yanî ev ez dikarim vê nabêjim. Ji ber çima mesleha am nedane pêşe xwe. Heger mesleha am dabana pêşe xwe, mesleha miletê xwe dabana pêşe xwe, wê negihiştiban vê asta vê teşerzuma ku nav wan hatî çêkirin. Ji bo vê jî yanî banga me banga me ji hemû Kurdan re ku xwe bidin ser hevdû ser xet ser enwanekî. Enwanekî me heye em wek Kurd Enwanekî arîd heye, berfireh heye, berfireh heye. Hebûna Kurda. Hebûna Kurda divê hebûna Kurda bê naskirin, nasnama wan bê naskirin, Çand û hunera wan bê naskirin, zimanê wan bê naskirin, ev tiştana divê di nava sîstema dinyayê de em bê naskirin. Ev ji me re lazim e, ev enwana hanê lazim e. Em di bin vê enwanê re em hemî bi yek bin wekî du ti mişkilê me tune ye. Sibe destkeftî li kû de çêbû bela çend hizb hebin bela hebin. Herê karê xwe bike kî karibe milet bi alî xwe bikişîne bela ew here ew here pêş. Ama ji dervî vêna wê xerab li ser tevgera Kurdî. Ji bo vêna jî tevgera Kurdî anaka ê di rojava de ana hatî çêkirin wek. Hereketa Rojavayê ana Rêveberiya Xweser heger li bende yekîtiyê ba û li bende li bende wana bana ji xwe anaka belkî em em çûbana. Ana Niha rêveberî çûba. Rêveberî karê xwe dike. Hemû îmkaniyatê li dest wê niha ne dide şolandin ku karibe destkeftîna bide avakirin û ê ji derve jî bikişînî hundirê xwe. Bikişînî. Ê lê mixabin ev ê me ku derketin ji derve heta niha misleha xwe şexsî digirin û ez emsîle li cem me hene ez karim gelek emsîla bêjim û eşxas in bi navê mufewadiyê çûne wê dekê pere xistine bêrîka xwe û vegeriyane qebûl nekirine. Gotine em vî karî hanî qebûl nakin, em hatine ji bo em bibin wek edokî tefawudî hundirê îtîlafê de em bişixulin, lê derba derba ku em derbasî hundirê Tirkî bûnin pere dane me û zirf ji me re çêkirine û xwarin ji me re anîne û ji me re çek anîne got min di dilê xwe de gotî ev ne karê min e ez ê xwe jê vekişînim. Yani ev kesekî welatparêz bû nexwest ku mesleha xwe şexsî ser hesabê mesleha milet ji bo vêna Yani em dibêjin tevgera Kurdî gerek xetik wê xetik wê sor hebe. Kes tecawuza vê xeta hanê neke. Îro dijminê got tê ser me tê ser rojava nabe wala ev filan partî ev filan partî. Hema dikî yek. Tanet bêjin ev Kurd e ne Ereb e ya Êzidî ye Musulman e. Wilo cem tine. Wexta wilo cem dijmin tine û dijminê me em zanin çar çar dewletin her çar dewlet hemû îmkaniyatê xwe yê siyasî, eskerî, îdeolojî li ser Kurdan din meşandin. Tevgera Kurdî çima xwe nêzîkî hevdû nake? Em vê bangê van wat dikin xê hezar dijmin dijor dixwe digînî hevdû li ser me. Em jî xwe binî dixwe bigîn hevdû ser enwanekê ku em karibin li pêşiya va kesana bisekin em karibin mafê xwe bi heq bikin dunyayê de em em xwe ispat bikin û em Kurd in em xwedî xwedî dîrok in xwedî mîrasekî kevn di rojhilata navîn de. Hedaret ji cem me bela bûye. Belê. Belê. Mamosta Luqman anha em li bi rastî em dixwazin îcanha em vegerin ser hikûmeta Sûriyê. Araba ku Amerîka Rûs û Amerîka ji xwe her du welatên herî bi bandor in dosya Sûrî de. Lê hikûmeta Sûrî jî heye û Îranî jî hene û Tirk jî hene. Em bêjin wek hikûmeta Sûrî anha pirs tê kirin û Madem tu welatekî serbixwe yî û ka ew heqil siyade ew siyadeta kanî. Îro Tirk derbasî nav xaka te dibê û di alî diplomasî de tu bêdeng î. Çima? Ev yek. A dua gelo danûstandin hîn berdewam e di navbera Rêberê Xweser û hikûmeta Sûrî de em e. Tamam. Taban em vê dest bê bikin em vegerin dîsa pirsgirêka Sûrî. Gelo çima çareser nabe? Çima wek hate got Amerîka bê Rûsya bê her kesekî ji her beşekî ji wa berjewendî wê hene armanca wê hene ku ev mesela Sûrî çareser nabe. Niha ne Amerîka dixwaze çareser bê. Çima mekasibna xwe bêhtir şer Awsat Rojhilata Navî de bistênî. Rûsya jî naxwaze çareser bê jî bi îtîbar ew jî mekasibê wê hene. Ne Iraq dixwaze, ne Îran dixwaze û ne taban Tirkî jî dixwaze. Her hemû jî berjewendiya îro hene teqatû dibin bi pirsgirêka Sûrî re ku çareser nebe. Çareser nebe. Kî ê tenê wehîd ê mustefîdê jê ku çareser bê gelê Sûrî û gelê Kurd bi taybet. Ji bo wilo jî îro hikûmeta Sûriyê em zanin yanî hem jî biryarayê ne destê wê de ye hem jî îro ê ku ser xaka wê jî şer dikin bi kalê ne ew in hineka dîn e ne leşkerê Sûrî bi xwe ne ê ê weke bijê xwe ne. Ji bo wilo jî îro Sûrî nikarê biryarekê bidê hem ji zihniya wê ya desthilatdariyê berê dixwaze vegerê berî 2011 ew sîstema navendî la merkezî merkezîye dixwaze pêk bêne a yekem yek yek al yek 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 partî eywa a dikarim a ji bo wilo jî hem Sûrî jî hem di hundirê xwe de jî naxwaze çareser ji bo wilo wî qasî çavê xwe digirê ser Tirkî ku derbasî xaka wê bê bi bihaneya wela îtîfaqa Adanayê ka bê xêrî wê nake lê ema ew bi xwe bi xwe di nav hev de zanî ku Eyda ew jî bêjin hesabê jî tê. Hesabê jî tê çima çareser nebê ji bo ew jî ta çareser be ew xwe jî divê îda îda dikeve gumanê de îda rejîma Sûrî bi xwe jî îda divê dikeve cihê muhasebê de û çareserkirinê de ji bo wilo jî naxwaze hel bibe. Em em wek rêveberiya xweser wek miletê Bakur Rojhilata Sûrî û Sûrî bi giştî em dixwazin ku çareser bibe. Destê me singa me vekiriye ji bo rejîmê em dibînin em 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 ciz'ekin Sûrî. Bu'dekî me wetanî Sûrî de heye. Em pirsgirêka xwe yan jî çareseriya xwe nabînin dervî sînorê Sûrî. Em dibînin çareserkirina Sûrî çareseriya me jî. Çima nizamekî ne merkezî ne navendî çê bibe Sûrî de ev êrîşên ku ser Sûrî çê bibin hemû ku bêne çareserkirin em jî çareser bin. Ji bo wilo jî hem tefahumat hem jî pêwendî. Em nabêjin mufawadatên baş e lê em pêwendî di orta me û ne bes Sûrî di hemû dewletê derdorê de hene ji bo xatirê îde em em çareserîkê dênin hewlê ji bo xatirê ev gelê ku ev ev çend salê wan nake bêhtirê deh 12 salê wan nake îde rewşeke nearam, rewşeke bêewle, rewşeke windayî dibîne em dixwazin ji bo çareser bibe ji bo wilo jî çi rêya tefawudê çareserî hebe Em jî pê re ne. Em em lava dikin ku îde çareser bê û hemû hewlê xwe em dênin ji bo ku em çareser bikin. Ji bo ku ev herêm îde neçê Yani bibêjin ala ala hikûmeta Sûrî bi xwe de bi xwe di danûstandinê de ne distê xwe de ye. Tamam, aynı öyle. Yani bibêjin bê ku îhaz jêr were nikare danûstandinê bike. Tamam, tamam. Tiştekî Mamosta Muhammed ana em bibêjin Amerîka. Ya Amerîka ana roja îro Ji xwe ji aliyê ji aliyê rejîmê ve û ji aliyê weke dibêjê ji bilî Kurdan dibêjin Kurd îro xwe spart li Amerîkan û Amerîka wa diparêze û Amerîka soz dane wa û dirî Amerîka re kar û xebata xwe û û jiyana xwe derbas dikin û gelek tiştê din. Ev êrîşê ku tên kirin, ev êrîşên ku li ser sivîlan, ser bingehên sivîl, saziyên xizmetguzarî ku bi şêwazekî hovane tê kirin. Amerîka çima bêdeng e? Çima roja îro helwestekê Amerîka nadê? Yan em bixwe yan jî tê de xuyakirin ku ev roniya kesk ji Amerîka ye ku van derba Rojava dide. Ew bi taybet roniya kesk ji Amerîkayê ye. Heger Amerîka rê neda Tirka, Tirk nikarin vî karê hanê bidin meşandin. Ema Amerîka jî xwedî siyasetekê di hundirê Rojhilata Navîn didin meşandin. Siyaseta Amerîka jî dibîne Tirkî dewletekî NATOyê, hilfê wê nayê. Dibîne li ser Sûrî gelek tehalufat hatin çêkirin. Yani em mîsalkî bêjin Tirkî bûyî wek xeta tewazinê nabar navbêna Rûsa û navbêna Amerîka de. Rûsa dixwaze Tirkî bikişîne bi alî xwe de wê ji NATO derxê, karibe têxê hilfê xwe de Îran û Tirk û Sûrî û Iraq bibin hilfik li ser tewacida Amerîka. Wek Erebî tê gotin Tirk Amerîka weke tu jî îbtîzaz dikî ser vê yekê. Ez dibêjim Tirkî wan ji xwe re îbtîzaz dike ne ew wan ji xwe îbtîzaz dike. Ji ber Tirkî bi Rûsa jî Tirk wan Tirk wan îbtîzaz dike. Tirk bi bi Rûsa jî danûstandina dike. Dixwaze Rûsa bikişîne bi alî xwe de li gorî mesalehê xwe xeta wek dibêje dew exla Rûsa bisîne û bi nefs wexta jî Amerîka jî re dibêje in wexta tu wek min neke ez vê tiştî hene te re. Di vir de Amerîka li gorî mesalehê xwe dimeşin. Heger Amerîka bê heger Rûsa bê her yek li gorî berjewendiyê xwe yê şexsî de am lê kar dikin. Yani Amerîka nexwaze Tirkî têkeve sefa Rûsa de û Rûsa jî dixwaze Tirkî ji Rûsa ji Amerîka bikişîne bixe sefa xwe de û karibe Amerîka ji vir derxe. Ji vir derxe. Ev siyasetkî wayî li hember hevdû tê meşandin ema wek tevgera Kurdî vekirî ji hemû etrafa re. Bi Amerîka rî danûstandinê wê nar heye û bi Rûsa rî jî danûstandinê wê nar heye û heta nî Tirkî ku ana bixwaze derî hêwarê veke bi Tirka jî danûstandinê wê nar heye. Ji ber hereketek serbixwe. Ne şaştî kak mamosta. He? Nebê wek şaştiyekî. Ne ez nav çima dema ku em bibêjin Tirk Tirk roleke wê heye, giranîke wê heye cografî, aliyê wê jeopolîtîkî, rola wê navdewletî, aborî lê Kurd Kurd ne gerek e bi alîkî tenê bigirin ji bo wê bawerî kil ba wê ê pêşdigira te girî bibî. Zanê yani di dîrokê de merov û merov xweşik dîroka hereka Kurdî bibîne merov zanibê bê çawa çê dibê. Tu helîfekî tê stratejî ser erdê anaka tune. Tenê helîfekî eskerî ana heye bi alî dan û standinê ser asasê inu em şerê DAIŞ dikin. Ji bo vê na tu nikarî piştgiriya resmî bide Amerîka. Û bi Rûsa jî bi Rûsa jî tu nikarî piştgiriyê bide Rûsa. Rûsa jî canibê dewletê digire. Canibê rejimê rejîmê digire. Ji bo vê na jî tu wek hereketekî serbixwe, xwedî siyasetekî musteqil, iqtisadekî te yî musteqil heye îro tu sazî muessesatê xwe dimeşandin û tu vî karê hanê dikî. Tê ji Amerîka jî dibêje qediya xwe tu dadixe pêşiya we na em pirsgirêka Kurdî divê vî şikilî hanê çareser bibe. Em wek Kurdê di hundirê Sûrî de em dawa Sûriyekî nenavendî dikin. Hîwara me Sûrî Sûrî ye. Em em ji wek dewletê ku ji derve ketin hundirê Sûrî de em ji wan dixwazin ku alîkar bin bi vê hela ku anaka em dixwazin bi Sûriyê re bidin meşandin. Sûriyekî demokratî nenavendî bê avekirin. Ama berjewendiyê wan şexsî yê Rûsa jî û ê Amerîka jî daîmen li dijî hevdû tên, li dijî hevdû tên. Ne Rûsa dixwaze pirsgirêka Sûrî ana çareser bibe. Belkî di stratejiya a dirêj de bi hev re bin. Wana her du dewlet rasmalî ne. Her yek mesleha xwe dixwaze. Yani Rûsa dixwaze Sûrî kişî bixin kontrola xwe de. Û nîvê Sûrî birî jî. Amerîka jî dixwaze ne tenê cê ku ana destê wê de tehalfa dewlî tê naskirin. Dixwaze Rojhilata Navîn tevî bixe destê xwe de. Sîra îro neqeba du quwet, du quweta de ye. Her du quwet îro taybet hatine ser Sûrî aneka sîra wan hatiye eşkere kirin. Eşkere. Ji bo vê tevgera Kurdî resmiyet nikare ne xwe bispêre Amerîka û ne xwe bispêre Rûsa. Tenê Ser quwa xwe zatî, ser bingehekî xwe zatî ku hatiye avekirin, miletê xwe ku tenzîm kirî, miletê xwe ku şiyar kirî, muessesatê xwe emnî ku avekirin qesedê bûye wek quwetekî esas îro ser sahê hatî naskirin. Quwakî irhabî dinyayê dî tevî hat naskirin ku qesede şikenan ew dewleta îslamî a ku ban dikirin şikenan ji hundirê Sûrî derxist. Ev tenê kafî ye Got dinya alem tev binere ino hereketekî azadiyê, hereketekî demokratiyê dixwaze. Hereketekî dixwaze ku Rojhilata Navîn tev têkeve cewekî ku wek biratiya gela bê avekirin. Wek netewa demokrat hemû netewê ku di vir de bi hevdû jiyan bikin. Ev yanî meşrûeyê tevgera Kurdî ev ê ji bo vêna jî kar û xebata wê bi asas ev ê. Lê têkilî ne xelet in. Têkiliyê me bi Amerîka re hebin, têkiliyê me bi Rûsa re hebin, têkiliyê me bi kê re hebin. Ez ê têkiliyê xwe bidim meşandin ser hesa ser esasê ku ez mesalihê xwe şexsî mesleha miletê xwe carna carna tê gotin carna ku ew gengeşe çê bi danûstandin da bera gelek kesên siyasetmedar çê dibê dibêjê dibe Amerîka hişkere ji rêveberiya xwe ser re gotiye divê ku hûn bi ame bikin. Hûn xwe neavêjin dawa Rûsan, hûn xwe neavêjin dawa hikûmeta Sûriyê. Em in ê piştgiriya we bikin, em in ê ku we biparêzin. Car car ev gotin tê gotin. Ev heye, ev Amerîka dixwaze vê siyanê bike. Lê wek îdeolojiya Kurdî, wek tevgera Kurdî li ser bingehê fikr û felsefa Serok Apo hatiye avekirin. Ser esasê biratiya gela, ser esasê netewa demokrat, ser esasê Sûriyekî nenavendî bê avekirin ku hemû milet hundirê destûrekê wek bi hev re bieyşê. Ev li dijî îdeolojiya rasmaliya alemî ye. Taban rasmaliya alemî vî tiştî hanî qebûl nake. Lê danûstandinê wê na bi hereka Kurdî re heta roja îro ser esasê mesleha wê wextî ye. Mesleha wê wextî ye. Yanî eskerî tenê em hevdû re danûstandinê dikin. Di aliyê siyasî de hîn nêzîkî meselê nebûye. Di aliyê ku karibe çareseriya pirsgirêka Kurd hundirê Sûrî de bide avakirin hîna xweşik nêzîkî vê mesela hanê nebûye. Û Amerîka wek rasmaliya alemî ji ti kesî re dewlet ava nekirin heta ku ji me re ji me re ava bike. Lê em bi îmkaniyatê xwe berjewendiyê xwe digere. Berjewendiyê xwe digere. Ê me jî em hemû hêza xwe bera ser miletê xwe didin. Bera ser tenzîma ku hatiye avakirin, bera ser Lê dimênê dimênê piştgiriya navdewletî ew piştgiriya navdewletî sereke. Em vê dixwazin. Ku Ana gel gel halê xwe û di vî welatî de çi bike dema ku piştgirî ki navdewletî li bate tune bê. Ya Amerîka ya Rûsya. Evana yani muhawelat hene yani ana heval pir muhawelatê wan hene man ha migo yani daimen qediya xwe dibêjin gerek pirsgirêka me vî bê avakirin û hûn wek dewletê grantor ê hundirê Sûrî de gerek hûn vê mesela hanê bi eyn îtîbar bigirin. Em ji we dixwazin ku vê meselê çareser bikin. Ama wela em xwe temamî bispêrin wan. Mamoste te bînê evan ha gerek tevgera Kurdî em nabêjin partiyek bi tena serê xwe. Îro 30 partî Kurdî heye. Te nabî ev partî ha îro rola gelekî zeîf e û qels e. Yani em bibêjin ana îro 30 40 partî xwe bikin yek û bêjin wefdekî çê bikin nûnerekî temsîla bikî herin cem Amerîkan bi xurtî cem Rûsan bi xurtî biştexilin. Yani herin cem hikûmeta Sûriyê. Ji bilî em bêjin rêveberiya xweser wek hikûmet wek îdare wek rêveberî. Partiyên siyasî Kurdî. Partiyên siyasî Kurdî heger hinekî berxwedabanan hinekî karîbanan li ser xwe bisekinîne wek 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 mebdeê we wek îdeolojiya wayî ku ser hatine avekirin ser asasê ên Sûriyekî navendî bê avekirin gerek bi xurtayî ser vê meselê hatiban sekinandin û gerek tevgera wa zêdî vê hereke zêdî zêdî vê nehebana gerek her ana teqrîben 32 partî di enderê mesedê de meclisa ana ev ku hatiye avekirin ev heqd îctîmaî ku hana çêbûye 32 partî têr hazir bûne ya ev 32 partî têr hazir bûne heya kengî hûnê Mamosta bi rastî dem nema em ê hinekî çin ba doktor Luqman jî bibore. Mamosta aniha pirseke di xulekekê de em bêjin rola Rûsan heye di ku rêveberiya xweser û hikûmeta Sûrî negihiştine hev. Bêjin rolayê selbî ye ne erênî ye. Ekîd e yanî weke niha me got Rûs jî dewleteke dewletê desthilatdar wê rasmalî alemî wê rolekê bilîzê ji bo xatirê ku negin hevdu. Çima ji ber ku wê îda berjewendiyê wê ne wê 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 zirar bên standin ji bo wê tade li berjewendiyê ne wê wê roleke wê hebe ekîd e muxaba ji bo ku em û dewleta Sûrî rejîma Sûrî negin hevdu wê rolekê bilîzê yanî ema ku rolek me nêzîkî hevdu kê na. Hema got hem zihniyê de û hem jî ji bo berjewendiya jî wê îda me dûrî çiqa jê were me dûrî hevdûkî. Bêhtir ku me nêzîk yani. Doktor Luqman siyasetmedar ez gelekî spasiya dikim ku beşdarî vê xelekê bû. Spas. Her wisa mamosta Mehmed Nur gelek spas ji bo beşdariya te jî vê xelekê de. Spas te jî ji bo vê roja gotim anî vê dekê em kêfxweş in. Spas. Başevanên Televîzyona Rojava em vî hawayî gihand dawiya xeleka bernameya xwe îro ji xwe ev xeleka pêşîn sala 2000.